Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Ez ê hewl bidim di vê vîdeoyê de bi zimanê kurdî biaxivim. Ji ber ku mijar piçekî girîng e li gorî me û pêwîstî ku ez bi kurdî biaxivim da kurdê me yê bakur jî dîrekt tê bigihêjin û da birêz Murad Qereîlan bê wergerandin, bê kesê ku wilo raporta ji wan ji wan distîne û li ser rewşa sosyal medya ka çi heyî çi tune ye dîrekt yanî ev bi zimanê kurdî ji bo ku peyam bigihêje û nerîn bi zelalî bigihêje birêz Murad Karaylan û bê kesên navber û bê tercüme û bê tiştên bi vî rengî. Birêz Qereîlan daxuyaniyekî hevpeyvînekî da, daxuyaniyekî da derbarê mijara ev pevçûn û xirecir û rewşa aloz di navbera PDK û PKK'ê de heye, hinek daxuyanî da. Di vê daxuyaniyê de du xalên girîng bala min kişandin. Lê berî van xalên girîng ez dixwazim hinek tiştên berî ez biçim bi alî van xalan de eşkere bikim, nerîna xwe derbarê wan bibêjim, ez dixwazim hinek tiştên din ez bêjim wekî destpêk. Ez bi xwe birêz Qereylan nas dikim 2007 havîna 2007 Li cihê li li herêma Qendîlê ez wekî wekî rojnamevanekî me hevpeyvînekî berfireh bi birêz Qereîlan re kir û di rojnama El Heyat de rûpelekî sax ev hevpeyvîn hat belavkirin di 31 meha Oxustos 2008 ev hevpeyvîn daket. Helbet bi rastî yanî birêz Qereîlan wekî yanî bi mêvanperwerî, bi singekî fire, bi mejîkî fire hemû pirsên min bersiv dan. Hemû hinek bersivê van pirsan me me di hevpeyvînê jî de me danexist yanî ne wekî sansur lê ne pêwîstî tune bû. Ev pirsên min î şexsî bûn me min ji ji birêz Qereîlan kir. Lê bi tevayî mêrik yanî zelal û serbest wê çaxê diaxivî. Wê çaxê birêz Qereîlan serokê PKK'ê bû. Serokê PKK'ê fiilî ne fiilî Cemîl Bayik ji paş perdê di meselê dimeşand ev mijarekî din e. Ew serokê PKK'ê fiilî bû. Ez behsa salê 2008 dikim havîna 2000 havîna 2008. Me bi hev re firavîn jî xwar, firavîn bû, şîr bû, tê bîra min yanî masî bûn û û birinc û seleta bû. Me foto jî bi hev dûr girt, dinya tarî bû, min xatirê xwe ji me xatirê xwe ji hev xwest û ez çûm. Ez ê di dawiya vî vîdeoyê de jî ez ê fotoyê ku me bi hev dûr girtiye ez ê hewl bidim ez ê li arşîfa xwe bigerim ka hala heye yan na û ez ê di dawiya vîdeoyê jî de foto derxînim. Niha Murat Karaylan ji di nava PKK'ê de ji kesên ku wî xwe ava kir. Ne ji wê xeleka îdeolojîk a teng a Unîversîta Enqerê bû. Erê ji kadroyê kevnê kes tevlî PKK'ê bûn lê ne ji damezrênerên PKK'ê bû. Ne ji damezrînerên PKK û bû serokê PKK. Û bû serokê PKK û reqîbî wî û hempîşeyê wî Cemîl Bayik bû. Pêşniyaza birêz Ocalan bû wextê ku problem û kêşe di nava PKK de çêbûn kî bikin serokê PKK. Ocalan ji zindana xwe pêşniyaz kir ku bere Cemal bike. Demek Qereîlan cihê baweriyê yê li cem Ocalan ji Cemîl Bayik bêtir. Ev me di nivîs û vîdeoyên berî wê jî de behs kiriye. Murat Qereîlan ji kesê ku wilo wî xwe ava kiriye. Yanî ne birayê Ocalan bû wekî Osman Ocalan ku bibe endamê Komîta Navendî. Di nava şer de ji cuma jî bêtir şer kiriye. Ji xwe zaten Ebas nayê hesabkirin şervan. Ti ti eleqeyê Ebas û şerê çekdarî tune lê dosyeya şerê eskerî tim di destê Ebas de bû. Dosyeya ragihandinê jî. Ge diket destê Ebas ge dike Mustafa Qeraso. Mustafa Qeraso jî zindan dîtiye lê di nava şer de nemaye. Di nav Cuma û û Qeraso û Elî Heyder Elî Heyder Qêtan jî ji xwe ti eleqeyî û şer tune. Evan kesên hanê kevinbûna wan di nava PKK'ê de hiştiye ku bibin kadroyên pêş û kadroyên wilo bi nav û deng. Yanî ne Kedekî wan yê eskerî eger jî hebe, eger hebe, Cuma, Ebas, Qereso û Riza Altun û ev kesên han, eger kedekî wan yê eskerî hebe, eger, eger keda wan nayê nîvê keda Murad Qereîlan. Mebesta min ji vê meselê ewî di hundirê PKK'ê de bi keda xwe xwe çêkirî. Ne ku yanî yanî ku mesela birayê Ocalan bû ya birayê Cemîl Bayik bû yan jî kesekî wilo wilo wekî sembolîk PKK wî kirî berpirsiyar wî dayî pêş wekî Mustafa Qereso ku Mustafa Qereso di zindanê dimaye. Tiştekî wilo tune. Bi keda eskerî û fiilî û praktîk Murad Qereîlan cihê xwe girt. Lê niha mixabin mixabin û Qereîlan jî bi meselê nas kir û gelek kesên di nava PKK'ê de yê cihê biryarê bi meselehanê nas kirin. Qereîlan hatiye marjinalkirin yanî hatiye tehmîşkirin. Fiilî dema heyst sala zêdetirî heyst sal neh sal Qereîlan bûbû berpirsiyarê PKK hinek hevalî wî çêbûbûn. Hinek alîgirî yan jî em karin bêjin pêl yan jî grûp grûpa Qereîlan. Ev ev tişt di hundirê rêxistinê de hebû. Ana û bêjin na tune tiştekî li wan nerast tişta ne ne nerast e. Wekî Kesê meyldarê Qereîlan di hundirê rêxistinê çêbû. Çawa meyldarê Osman Ocalan û Nîzamedîn Taş û ev grûba ku ji PKK'ê qut bûn wekî grûp çêbû. Çawa meyldarê Cuma hene ê Qereîlan jî çêbûn. Û di serê van kesên ku meyldar û piştgirê Qereîlan Ocalan bi xwe bû. Abdullah Ocalan bi xwe bû. Yanî delîlê vê mesela hanê ku Abdullah Ocalan Qereîlan pêşniyaz kir û heta piştî Qereîlan dema wî xelas bû, dema serokatiya wî ya PKK'ê xelas bû, dîsa Ocalan pêşniyaz kir ku jêr temdîd bikin. Salek, du sal ez texmîn dikim jêr temdîd kirin, piştre 2013 Cuma hat û hemû tişt xira kir. Çi tiştê heyî xira kir. Cuma çi kir? Ev kesên ku tên hesibandin nêzîkî Qereîlan in, yan di bin bandora Qeleîlan de ne, ya karîzma Qereîlan diecibînin, nerînî wî û hewldanê wî û axaftinê wî diecibînin, di hundirê rêxistinê de Cuma teva tesfiye kir. Teva di nava qewetên eskerî de, di nava ragihandinê de, yanî gelek kesên ez wan wek kes nas dikim, yanî dihatin hesêbkirin ku vana Yanî hezkiriyê Qereîlan in. Murad Qereîlan in. Ji kar hatin dûrxistin, ji cihê biryarê hatin dûrxistin. Demek niha Murad Qereîlan di hundirê rêxistinê de piştî hewqasa ket û û bi hewldanê Cemîl Bayik niha Murad Qereîlan wekî Tirka gotî sûret me'melesî yanî wilo hema şeklî ye. Tu rola wî di stendina biryarê de wilo tune. Rol rola Ebas e û a Cuma û Qeresoy û ev e. Hinek kesên ku niha şeklî hene di nirê rêxistinê de marjînalkirî ne, li ser medya dertên ragihandinê lê rola wan î fi'lî di nirê rêxistinê de di stendina biryarê de tune. Elî Heyder Qeytan wilo, rehmetiya Sekîne Cansiz wilo bû. Ez çûm min Sekîne Cansiz dît feqîrê yanî wilo hema şeklî Tişt miştê kulturî mijûl dibûn û di nava PKK'ê de wekî qewetekî eskerî, wekî qewetekî hêzekî eskerî û îstixbarî meselê kultur ye û yanî tiştê ê di qûnaxa deha de ye di warê ewlewiyata û di agahdar guhdarkirinê yanî muqatebewînê. Elî Heyder Qeytan wilo yê niha erê ji damezrînerê PKK'ê yê û kesên kevn e Lê fi'liyên Elî Qeyder Elî Heyder Qeytan tuneyî yenî. Hebûn û tunebûna wî di hundirê PKK'ê de ji diwarê stendina biryarê de wek hev e. Na hêdî hêdî Qereîlan jî dikeve vê qonaxa hanê. Ew jî dibe dehê ser niha. Yanî tu tesîra wî tune. Kengî îhtiyaca Kengî Cemîl Bayik îhtiyac dibîne ku Qere Îlan bide pêş di krîza bi PDK'ê re. Gi tehdîd bi tehdîd û tedî Qere Îlan wilo stresa wî heye û qerebalixê diku tuliya dihejîne û û dengê bilind diaxive û yanî kî lê guhdar bike bêje sibe wê Tirkiye ser û bin bike. Ev uslûbê xetabî û ev tişmiştê yan li cem Qereylan heye. Cim'a ne wilo ye. Cim'a hêdî hêdî diaxive. Pin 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 wilo wilo hêdî diaxive ne wilo di xwe de ye Cim'a. Lê Qereylan ne wilo ye. Qereylan tiştî wî di melamihî wî dixuya dibin. Di di zimanê gewd ev zimanê ku hereketê gewd Qereylan xuya dike. Qereylan di hundirê xwe de yanî wekî welatparêz, wekî niştimanperwer, alîgê yanî alîgirê bîr û bûçinê niştimanperweriyê yanî nikare eşkere bike. Lê xuyayê, mentalîteya wî, karîzma wî, uslûbê wî ku uslûbê axaftinê wilo xuyayê. Yanî ev çîrok mîrokê neteweya demokratîk û komara demokratîk û ev ev fantaziyê hanê û utopiyê hanê ku tê di nav PKK'ê de xuya dibe Qeregan haqasa pir naecibîne yanî vê mesela hanê. Û PKK jî vê tiştê han dizane. Dizanin ev ev tişt li cem Qereîlan bi taybet heye. Lê li cem yanî aliyê çepgirî li cem Qereîlan kêm e. Aliyê niştimanperwerî, welatperwerî li cem Qereîran piçekî bilind e. Ne wekî Qereso û Ebas û Cim'a û Kovana çepgirî û çepgiriyekî wilo ginî, ne çepgiriyekî wilo çepgirî yanî. Çepgiriyekî ku qebûl dikin bi melayê Îranê re têkevin îtîfaqê yan bi rejîma Beşar Esed a diktator têkevin îtîfaqê yan jî bi hinekî Hêzên tarî ê dewleta Tirkî têkevin nava danûstendinê û ez ê behsa vê mesela hanê bikim. Demek Murad Qereylan kesayetekî wilo ye. Yanî wekî alav niha cim'a wî wekî alav di hundirê rêxistinê de kar tîne. Eger bixwaze rêja yanî rêjeya xîtaba ragihandinê û îlamî bilind bike pêwîstî bi Qereylan heye. Eger bixwaze piçekî wilo nerm bike û biaxive û Yanî piçekî rewşekî hesabên yan jî alozî li ser PKK zêde dibe wê Qereîlan bide pêş ka Keremik biaxiv. Axaftina vî a vî dawî a birêz Qereîlan, Murad Qereîlan di vê çerçeva hanê ez wilo dixwînim. Ez wilo li vê mesela hanê dinerim. Me li axaftina wî giş nerî. Tevayî. Heta ew muzîka wilo ku ku li paş axaftinê derdikeve û ku dişebih yanî yanî ji bo wilo piçekî aliyê psîkolojî li cem temaşevan piçekî wilo rehetî çêbike ew jî baş bû. Ew teknîkekî baş bû yanî xuya yê biraderên me ê ê ragihandina PKK wilo li tişt miştê Hûşeng jî guhdar dikin û kesên din jî guhdar dikin. Dişopînin. Deqe bi deqe dişopînin, dibînin çawa vîdeo tê çêkirin ew jî êdî bi vî şiklê hanê çêdikin saeta wan xweş be. Hinek tiştên birêz Qereîlan ji aliyê atifî Rêjeya atifî gelek bilind bû. Ez vê jî fêm dikim çima. Heta gav avêtinek wilo li paş erê dibêje ne zeîfatî bû lê xuya bû. Xuya bû ku ku Qereîlan xeteriyê dibîne. Metirsiyek ku li ser PKK'ê dibîne û gihaştî derecekî ku wilo wextê ku biaxive pir wilo serê xwe nizm bike. Yanî jî pir wilo bi bi nermî, bi dengekî wilo nerm, hêdî hêdî bêhna fire biaxive. Carna wilo stres bilind dibû. Yanî teb'î wî zora zora hewldanî wî ku piçekî xwe nerm bike. Ev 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 teb'î wî zorê dibir, zora wî dibir lê heta ji wî hebû ev pêr derket. Heta ji wî hebû dixwest wilo peyama xwe, nerînê xwe, tiştê xwe nerm biaxive û bigihîne. Niha Qereylan behs kir ku ti eleqeya me, ti îşê me ji êrîşa li ser pêşmergeya tune ye. Bang li rewşenbîra û nivîskara ku têkevin navberê û û helwesta xwe diyare bike, diyarî bikin û helwesta xwe li hemberî PDK'ê diyarî bikin, ne li hemberî PKK'ê. Ê me ez ê. Ez ê bersiva Birêz Qereîlan bidim. Ev vîdeo bersiva wî ye, bersiva banga wî ye ku gerek nivîskar, rewşenbîr, siyasetmedar, keneke û meneke û teneke û ev kes tişmiştê grûb mirûbê ku heyî evana jî wilo têkevin dewrê. Ji xwe zaten ev hemû rêxistinên PKK'ê ne. Yanî şiklî navê wê keneke ye lê lê di naverok de PKK tesbît dike kî bike endam, kî bike serok, kî bike çi miştê wilan. Û xelk jî bawer kirin, hinek grûp mirovê siyasî bawer kirine ku tiştek heye navê wê Kongra Netewiya Kurdistanê keneke. Şiklo yanî wekî naverok, wekî sîstem şiklo tune ye yanî xapandinekî mezin heye. Çawa wekî gelek xapandinên ku rêxistina PKK'ê di nava gel çêkirî PYD, Şik navê PYD yani fiilî wekî partiyekî serbixwe xwedî nasname, xwedî kesayetî, xwedî biryar tune. PCDK û PJ ev hemû biryarê wan û tiştê wan û tiştê wan hemû teyîn in yanî ne ne ku wekî şexsiyet, kesayet, prestîj ya ev tiştê han di hundirê rêxistina PKK'ê de û teamula wê û danûstandina wê van grû û ja bang li wan dikir. Werin mudaxeleyê bikin. Qaşo ku ev rêxistinên serbixwe ne û tu tesîr û bandora PKK'ê li ser a tu binere sibe wê keneke daxuyaniyekî derxîne û banga çareserkirina mesela bi şêweyên aştiyane û bi diyalogê nizanim çi. Ha kî li axaftina birêz Qeleyran jî guhdar bike ku wê bêje bavê diyalogê PKK ye. Û PKK pir îhtîrama peymanê xwe dike, pir îhtîrama gotina xwe dike, pir îhtîrama soza xwe dike. Lê dîroka PKK bi tevayî ji serî heya binî tu peymanekî ku meriv bêje PKK wilo samîmî û cidî girtî û li gorî wê mayî tune. Ez ê niha behsa hinek tişta bikim. Lê wilo da ji aliyê atifî de bi rastî ez piçekî li ber birêz Qereyîlan ketim. Ez rewşa wî ya aloz fêm dikim û ez dixwazim jêr jî bêjim yanî heta welew têkiliyên Qereîlan ê ê di bin masê ê ne eşkere bi PDK'ê re hebin cuma pê hesiyayê. Ez dixwazim vê peyama û rêxistin pê hesiyayî nas dikin vê mesela hanê. Ev kesên ku di nava PDK'ê de hene û agahdariya digînin te û digînin rêxistina PKK'ê gelek tiştên wilo li ser te jî di nava rêxistina PKK'ê de hene. Ana sibe, sibeha gê birêz Qere Îlan bêje ez nema dikarim di nava PKK'ê de bixebitim. Ez nema dikarim, ez ê dev ji PKK'ê berdim. Sibe. Eger bigê ji vê qenaeta hanê tu binêre wê çi dosya birêz Qeleyran. Ew ê dosya te wê hemû çîrokê rast û nerast û û bêbextî û tu PKK'ê nas dike yanî hemû wê bi te pelçîn bikin û wê te bikin yanî wê te bikin dizê sola te. Wê te bikin ku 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 ê herî xerab di nava PKK'ê de eger kesekî xerab di nava PKK'ê de hebû Murad Qereîlan e. PKK wê wilo bike wilo bîne serê te. Çawa te wilo danî serê hinek kesên ku ji nav PKK'ê derdiket û wan dikuşt û wan reş dikir ew PKK wilo bîne serê te jî û tu vê mesela hanê dizane. Demek hemû tiştên li ser te danûstendinên te, têkiliyên te ê eşkere ê dizî. Ê zelal ê ne zelal. Cuma hemû tiştî zane. Û mît jî vê tiştê hanê zane. Mîtê Tirk jî vê tiştê hanê zane. Îtîlaatê Îranê jî vê tiştê hanê zane. Hemû dosyayên li ser te li cem van kesê han êdî tu ne tu ne wekî kesekî wilo bi mij û moran tu kesekî wilo pir eşkere ji van hêzên tarî ê dewletên Îranê ên dewletên Tirkiyê û heta li cem gelek aliyan. Lê tevlî wilo yanî ez bi hêvî me wilo piçek wilo singa fire û piçekî wilo mejîkî vekirî tu bila tu li birayê xwe biçûk guhdar bike. Piçekî li min guhdar bike. Hûn diaxivin, hûn ha xwasa sal ji vî miletê han re diaxivin û vê qerebalxa hanê û van tehdîdê hanê û van gotin gotinê hanê ka carekî li vî miletê li li min guhdar bike. Ne tu bang dike, tu dibêjî nivîskar û rewşenbîr û nizanim çi, de baş e xeyo tu bi dostekî kevnî PKK'ê bihesê, yekî ku 20 sala emrê xwe qedand di parastina PKK'ê de, tu dihesê tu yekî xayîn dihesê tu yekî çawa dihesê wek xwe ba, lê guhdar bike. Guhdar bike bê bê ka ev kesê han bê çi ji te dibêje, yanî wê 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 çi ji te dibêje. Berî her tiştî Birêz Qereîlan, yanî tu behsa Kurdistanê dikî û tu dibêjî ez ji bo Kurdistanê diaxivim. Ez vê ji te qebûl dikim. Ez vê ji te qebûl dikim heya heya salê du hezarî. Piştî du hezarî û stratejiya PKK Kurdistan tê de tune. Ne tenê Kurdistan tê de ne. Şerê Kurdistanê tê de heye. Bîr û boçûnê netewayî di nava îdeolojiya pkk, di nava ders û perwerdeyên pkk ku hûn kadroyê xwe amade dikin ev tişt tune. Di nava pirtûkên Ocalan û stratejiya PKK'ê nû de Kurdistan tune ye, Komara Demokratîk heye, Neteweya Demokratîk heye. Yanî ez ke heya 2000 ji te qebûl dikim tu bêje min emrê xwe ji bo Kurdistanê û rastî ne tu tenê hemû kesên tevlî PKK'ê bûn hatin nava PKK'ê ji bo ku Kurdistana serbixwe û azad. Debere debere pkk di 1978 de bi gotana Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk de de min te bidîtana tu rayê ji sîlah û tu tevlî PKK'ê bike û tu va ked û xebata li ji bo xatirê PKK'ê te te bikirana. Ji bo Komara Demokratîk wê çaxê wê demê pkk otonom bixwestana Min te bidîta ka ka tê hêla tevlî PKK'ê bibe yan na. Ne tu tenê, bi 10,000 kes. Niha li vê derê rojnameya Serxwebûn, rojnameya ku navê wê Serxwebûn e yanî Bağımsız yanî çi çi ji te bêjim yanî tu nas dikî Serxwebûn çi yanî. Wija di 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 logoya wê de ji serxwebûn û azadiyê bi rûmetir tiştek nîne. Û ev hejmara hanê ne ew hejmarekî kevn yanî Hejmarê salê Adara 2020 yê. Baş e niha stratejîya pkk de ne serxwebûn heye, ne dewleta netewî heye, ne bîr û boçûnê netewî heye û hemû tişt avêtî çopê wekî ku Xetîb Dicle û gelek kesên din wilo behs kirin. Baş e binivîsînin navê wê ji serxwebûn biguherin, navê wê ji bikin bikin xweserî, xweseriya demokratîk. Navê wê ji serxwebûnê biguherîn. Yani tiştekî din, navekî din bere ne serxwebûn be. Bere stratejiya we û û û û rojnameya we ya navendî ne li dijî hev bin, ne nakok bin. Baş e navê wê serxwebûn e û hemû tiştê wê jî bi tirkî ye. Û û tiştekî tiştekî wilo serxwebûn di niha di nava PKK'ê de tune. Ne wek stratejî, ne wek hewldan, ne wek armanc, ne wek biryar, ne wek her tişt. Bêjin niha rakin bi berî vê carê jî di vîdeoyên û di nivîsên berî de behs kirî. Bêjin ji xweseriya demokratîk bi rûmetir tiştek nîne. Ji komara demokratîk bi rûmetir tiştek nîne. Wilo bêjin. Dêmek 20 salê te yê ji sala 2000 û heta roja îro nîvê emrê te yê di nava PKK'ê de ku ji salê 79 80 tu tevlê PKK'ê bîyê heya salê 2000 nîvê emrê te ji bo Kurdistana serbixwe û azad bû ez vê tişta qebûl dikim serçav bes nîvê din ji bir nevê jî ji bo Kurdistana serbixwe û azad bû nebêje ji ber ku ji bo komara demokratîk ana sibe tu xwedê ne ki tiştek bi te bê tu şehîd bikeve tu şehîdê komara demokratîk e tu şehîdê xweseriya demokratîk e ne zêde nebêje ku yanî ez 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 ji bo Kurdistanê me 40 sal me emrê xwe qedand. 40 sal di emrê xwe bîstê ewil nîvê wê ez qebûl dikim bes nîvê dua yanî ev stratejî û armanc û tiştê hemû tiştên PKK tiştek din dibêjin. Dibêje tu birêz Qereîlan ji bo armancê din dixebite. Dîsa me dir girêdayî rewşa we wekî rêxistina PKK win deyndarê PDK'ê ne. Win deyndarê PDK'ê ne çima? Ji ber ku PDK di gelek qonaxên hesas de û tu gerek tu vê mesela hanê baş nas bike. Di gelek qonaxên hesas de PDK, PDK di rewşê teng jî de bû. Ne desthilatdar bû. Di rewş wek we bû, partîkî wek we belkî ji we çêtir e piçekî wê çaxê salê 81, 82, 83 cih da we. Cih da we. Birêz Mesûd Barzanî di wan rojê teng de peyman bi we re îmze kirin. Ji we re gotin werin werin li Qendîlê bi cih bibin. We hemû komkujî û kuştinên di Lolanê de we çê dikir, we kadroyê xwe dikuşt, we berpirsiyarê xwe dikuşt. Mesûd Barzanî ji wir nedigot ev çi kes in hûn, ev kî ne hûn wan dikujin û ji ber çi hûn wan dikujin. Çavê xwe ji we girt. Di salê di Temûza di Temûza 1983 de Birêz Ocalan û Birêz Mesûd Barzanî li Şamê peyman îmze kirin eva eva peyman li cem min ez niha ji cenabê te re eşkere bikim. Demek berî ku rejîma Beşar Esed yan jî rejîma Hafiz Esed. Kampa Libnanê alîkar be bi we re û kampa Libnanê bide we. Mesûd Barzanî wê çaxê kampa li Qendîlê qebûl kir bi we re peyman îmze peyman peyman. Niha peyman di navbera we û rejîma Hafiz Esed hebû. Peyman di navbera we û hikûmeta Libnanê hebû ji bo ku kampa Bîqaê. Peyman di navbera we û Filistîniya de hebû. Eger peyman hebe ji me re eşkere bikin. Bêjin me kampa Libnanê bi vî peymanî bi rejîma Beşar Esed bi nizanim Cebha Şe'biyê bi Cebha Demokratî me me îmze kirî me bi Yaser Erefat îmze kirî bi hikûmeta bi kî re bi û vê kampa li Bîqaê dan me. Mesûd Barzanî bi peyman, bi usûl, bi pîvan ew kampên han ew cihê han da we û têkilî bi we re organîze kir. Ez ê ana werim hûn çawa li têk we we wê çaxê di roja tengayiyê de Mesûd Barzanî alîkariya kir. Ez vê şahidê vê mesela hanê min jî ku di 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 êrîşa li ser Zapê 2000 û 2008 de êrîşa li ser Zapê û hûn bi ser ketin di wê di wê di wê êrîşa yanî Tirk şikestin demekî hûn bi ser ketin yanî xestexanê ê Hewlêrê ji wer vekirî bû birîndarê we dema ez di 2008 de dema ez ez hatim Qendîlê di herêma Erebê ku ji Mexmûr derdiketin Em ji Mexmûr derketin em hatin heya li di Hewlêrê de û di di herêma di bin bandora Partî Demokrat de heya em gîhaştin Raniye û ji Raniye em em çûn Qendîlê. Min dît min dît bê çê wilo teshîlat û alîkarî didin we. Ma hûn nikarîbû wê çaxê yanî Mesûd Barzanî ya partî we we dorpêç bike di êrîşa Zapê de û di gelek êrîşê din de yanî. Hûn tu jî vê mesela hanê baş dizanin. Û di şerê not û dudwa de şerê not û dudwa de we tiştên gelekî ne baş kirin. We tiştên gelekî ne yanî û û mîmar û muhendisê şerê not û dudwa Celal Talbanî bû. Hûn baş dizanin vê mesela hanê. Partî ne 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 wilo wilo xemxurê vî şerê hanê bû. Di nav re Rêveberiya Kurdistana Iraqê nû çêbibû. Win jî hevayê li vir de ev rojnama serxwebûn e. Ev rojnama serxwebûn e. Va li vir çi nivîsandî? Ev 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 hejmara ev hejmara not û yekê. Ev sala not û yekê. Hevayê binêre manşêta ku te rojnameya xwe a serxwebûn ji xwe re li manşêtê binerin. Ez ê fotoyê wê dîsa di dawiya vîdeoyê de ez ê ji we re eşkere bikim. Manşêta wê çi dibêje? Bi zimanê tirkî ye. Botan Behdînan şerê Hikûmeta şer, hikûmeta şer ew biryara ku we we daxistî a li bot hikûmeta şer li Botan û Behdînanê hûn ê li ew li wê derê nûka nû di yanî hêdî hêdî serhildan çêbibû. Hêdî ew xeta 36 a di bin ewlekariya Neteweyên Yekbûyî nûka herêm dihat parastin. We çû çi kir? We we ji min hikûmeta şer hûn ê li wê derê Savaş hikûmetê hûn ê li wê derê îlam bikin. Botan û Helal Botanê xem nake bikin. Bes çi îşê çi çi eleqeyê te ji Behdînanê yanî û tu nas dike hesasiyeta herêma Behdînan ji partî rû ji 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 Berzanî rû û eşîrên alîgirê wan yanî hesasiyetê van tiştê han te bîr nedibir. Tu çû ji min hikûmeta îlan ev biryara kongreyê te ye û ev biryara rêxistina te ye. Hikûmeta şer di wê çaxê de di not û yekê de. Mîmarê wî şerê hanê, muhendisê wî şerê hanê Celal Talbanî bû. Celal Talbanî piştre xwe vekişand, hemû kesê di wî şerê han de beşdar in dizane partî tenê ma. Dîsa we peyman bi partî re îmze kir we grûbê we û hêzê we anînin herêma Zelê ku ji xwe re li wê dera hanê bin. Dîsa jî lê piştî not û dudwa. Not û sisiya we çi kir? Hûn her ku çûn di nava Kurdistanê de we bela kir. Çi ihtiyacê we heyî belavbûn û desthilatdarî di Kurdistana Iraqê de? Tenê ihtiyacê we heyî wekî li Libnanê kampekî we hebe, hûn perwerdeyê xwe yê eskerî bikin, xeste werin birîndarê we werin di xesteya de di tedawî bibin, yanî wekî rewşekî lojistîk. Çi ihtiyacê we heyî hûn herin desthilatdarî û û rêxistina û tişta çêbikin girêdayî we di hundirê Kurdistana Iraqê de. Ev ti rêz ji serwerî û desthilatdariya Kurdistana Iraqê digirin. Tiştekî wilo tune yî birêz Qereyilan. Ne berê û ne niha. Ne berê û ne niha. Tu evê vîdeoya ku niha te secilandî, te qeyd kirî, te tomar kirî û tu di ragandina xwe belav dikî tu di hundirê Kurdistana Iraqê de yî. Ez dixwazim ez ji te bipirsim birêz Qereyilan. Qey te bêriya Çiyayê Cûdî nekiriye? Te bêriya Çiyayê Gabarê nekiriye dema tu qumitan bû li Botanê, tu berpirsiyar bû, te konferans û kongre li wir li dar dixistin. Ev çend salê te tu tu dûrî Botanê ketiye. Nayê bîra te tu carekî din tu here li Botanê, tu xebat û şerê xwe û têkoşîna xwe li hundirê Botanê tu çi yanî tu tê tu tê li Silêmaniyê bi qasî ku tu li Silêmaniyê mayî ya tu li Qendîlê mayî ya tu li tu li hatî Mexmûrê yan tu hatî Rojava tu qasa yanî li ez ez ê bêjim yanî tu bi qasa li Botanê mayî. Baş e dîsa veger Botanê. Ma qey tu bo bêriya wan gelî û newal û şikeftên Çiyayê Cûdî û Gabarê nake? Cara dawî tu li wir bû kengî bû? Berî çend sala bû? Hevalê Cemal yanî kana bersiva van pirsê han bi ji bo ku ez nas bikim tu û hemû hevalên te tu wilo tu yanî parastina wan dike çavê we li ne desthilatdariya Kurdistana Iraqê ye. Hûn rêz ji desthilatdariya Kurdistana serweriya Kurdistana Iraqê dikin lê belgeyê we tiştê din dibêjin. Belgeyê we ku ez ê niha behs bikim tiştê din dibêjin. Belge jî ne ragihandina Tirka ye, ne ragihandina PDK'ê ye, ragihandina fermî û a navendî ya PKK'ê ye. Ji bo hûn nebêjin şerê taybet û nizanim dolar û ev kes mesê ku li ser Hoşengosê ji te re û ji Cumar û ji Ebas re behsa Hoşengosê dikin ku xwe firotiye bi dolara û mîtê Tirkî û şerê taybet ev riyê xwe reş dikin. Hema va ji te re qeşartî û kur kurmancî dibêjim. Riyê xwe reş dikin. Nikarim bersivê bidim. Nizanim bersivê bidim. Hava ez belge bere werin ji rojnameya navendî a pkk serxwebûn ji pirtûkê Ocalan bere werin ji mir belgeya derxîn bêjin Hoşeng tu ne rast dibêje yan jî nerîna te ne rast e analîzê te ne rast e netîce de ne hava belge ne bla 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 wilo biaxivin bi resmî, bi fermî, bi aqil, bi mentiq, bi mejî, bi nivîskarî, bi rewşenbîrî, bi welatparêzî. Ne ku mero bike xayin. Kî pkk rexne bike xayin e, kî dev ji pkk berde xayin e. Birêz Qereîlan, tu di nava pkk de yî heqwase sal. Yanî aqil û mentiq qebûl dike hemû kesên ku pkk wan kuştî di nava xwe de xayin bûn. Aqil û mentiq qebûl dike hemû kesê bi dehhezara dev tevlî pkk bûn û dev ji pkk berdan. Evana hemû xayin in û pîs in û xerab in. Hemû ev kesên ku dengê xwe nadin we li Kurdistana Bakur. Qey çi qeyse Kurdistana Bakur denga dide we? 5000 ne ne Selahedîn Demirtaş wextê xwe ji bo hilbijartinê serok dewletê Tirkiye xwe xwe kir yanî berendam be namzet mureşeh nizam çi neh milyon anîne. Baş e ev neh milyonê din evana em dibêjin hemû Kurd in. 10 11 milyonê din hemû xayîn in. Mantiq yanî aqil, mejî, wijdan, exlaq wilo dibêje. Parastina we dikir. Yek berê hevalê we bû, parastina we dikir û niha rexne dike. Xelas xayîn e, xwefiroş e, nizanim dijmin e. Ev dev ji vê çîrokê berdin yanî, dev dev ji vê dev ji vê xayînkirina xelkê berdin yanî. Ê ki xelkê wilo bi rehetî xayîn dike û dike dijmin û dike azan û dike xwefiroş yanî ser xwe de axive. Yanî kevra li serê xwe û li çoka xwe û li her derê xwe dixe yanî birêz Qereîlan. Niha tu dibêje em rêzgirtinê ji serweriya Kurdistana Iraqê re dixwazin. Ava li vê derê peymana di navbera we û PDK'ê de ku birêz Ocalan digot di 82 de ye ew ne di 82 de ew di 83 de ye. Û ê kesê ku li ser îmze kirî ne Îdrîs Berzanî ê ku îmze kirî Mesûd Berzanî ava Ez eleqeya min bi belge, belge serxwebûn vê wilo dibêje. Serxwebûn di hejmara Oxostoxê de dibêje di meha Temûzê de me peyman di ew kiriye. Û eger ez ê ji te bi fotoyê wê jî bişînim û tu bi xwe tu dikare ji hevala ji ji kadrê xwe bixwaze bê kanî wê rûpela hanê ez bidim rojnameya me wê çaxê li ser vê peymana hanê çi nivsandî, xalê wê çi ne. Ji xwe re li xala binere. Eger pkk rêz ji xalekî tenê re vê peymanê re girtibe, ez nema diaxivim. Ez nema diaxivim. Yanî ev peymana hanê ku destûra têkiliyê di navbera pkk û PDK'ê de yî ji salê 83 de ji salê notî û berjor Eger pkk rêz ji vê peymana hanê re girtibe ez nema yanî ez nema ez ê ez ê lêborîna xwe ji we bixwazim. Hema baş te eşkere û zelal dibêjim. Ji xwe li vir binêrin ev hevpeyvîna serxwebûn bi birêz Mesûd Barzanî re çêkirî. Ev hevpeyvîna hanê ê ku veger yek veger wilo bixwîne û hûr bînî dizane wa Mesûd Barzanî ê Che Guevara we çivakê de avêtiye, we di pencerê de avêtiye. Mesûd Barzanî wê çaxê di 83 de wek wekî şoreşgerê bibûre û wekî şoreşger û qehremanê li hemberî faşîzma Tirk we we wî dayî nîşandan û mêrik helwestî wî camêr helwestî wî li hemberî dewleta Tirk û rexneyên tund li vê faşîzma hanê dike yanî di vê hevpeyvînê de eşkere ye. Zaten ev ev peymana di navbera we û û û PDK'ê de ji xwe li manşeta wê binerin ku xebata hevbeş, şirîkatiya hevbeş li hemberî paşverûtiya herêmê. Yanî Partî Demokrat wek partîkî pêşverû û wê bi nav kirî di vê derê de û helwestên wê li hemberî paşverûtiya herêmê û helwestê wê li hemberî faşîzma kolonyalîsta dewleta Tirk. Ev peymana hevbeş Xebata muşterek a gi di navbera we bi vî navî we bi vî çavî lê dinerî li wê peymana wê çavê. Piştri çi çêbû? A veger tiştek namîne û li ser malbata Berzanî ne birêz Ocalan. Ji xwe birêz Ocalan tu wî nas dikî yanî yekî xeberok yanî xebera dide xebera yanî meselen gotina herî xweş li cem birêz Ocalan yanî heşayî we heşayî we yanî şerefsiz. Gotina a a a herî xweş yanî li ciman. Gotiye ker, gotiye kûçik, gotiye rezîl. Ne tenê tu jî nas dike Ocalan heta destê xwe bi kar anî li hemberî kadroa. Li kadroa xistî bi destê xwe. Serokê gelê Kurd li li zarokê gelê Kurd xistiye ev zarokên ku hatine ku hatine ji bo Kurdistana serbixwe û azad têkevin nava xebatê û belkî zikek têr, deh birçî û werin kuştin ji sermê, ji germê, ji çi Ocalan li wan xistiye û tu vê mesela hanê baş dizanî yanî. Yanî baş e rêzgirtina we yanî tu behsa mentiqê eşîra dike, tu behsa mentiqê nizanim ma çê dibe mentiqê eşîra yanî tu wilo tu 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 pêş baş rê PKK li bakurê Kurdistanê û li başûrê Kurdistanê rêz li ji eşîra girtiye. Mane tu li Botanê bû. Mane tu nas dikî kî eşîra Jîrkî kirin qorocî. Eşîra Jîrkî ku di dema Berzanî de piştgirê Berzanî bûn. Ku di nava piştgirê Partî Demokrat Kurdistana Tirkiyeyê bûn. Evana çawa ji nişkî ve bûn qorocî? Kî wan kir qorocî? Kî wan dehf da ber bi qorociyê? Na tê ji mir bêje Hogir? Hogir kî bû? Hogir heta ku di nava PKK'ê de bû PKK çi çima wî diparast? Tê ji mir bêje nizanim Doktor Baran, Doktor Baran xwe kuşt, xwe întîhar kir nizanim li gorî tê gotin yenî. Baş e ev ne rêxistina PKK'ê bûn? Kî yê vê eşîra hanê kir qurocî? PKK wextê ku rabû ji destpêkê de li hemberî Bucaqan eşîra Faîq Bucaq dizane tu nas dike Faîq Bucaq kî ye? Serokê partî de yanî li hemberî vê eşîrê û li hemberî hîna fîşek li hemberî Tirkan e teqand. Hemed Qeresungur û hevalê din û şehîd û qurbaniyên mezin pkk di Hîlwan û Sîwerekê de hîna di salê 78 de. Û pişt re win û kok win ketin di nava yanî gerînekekî xwînî ku înqîlabê 12 Eylûlê dawî li vî şerê han anî. Yanî tu qey win vê wilo piçekî li xwe venagerin? Qey carekî wilo piçekî bi çavekî rexneyî, bi mejîkî rexneyî li dîroka xwe vegerin û ji xwe re bêjin ka me çi kir? Ev sala qase derbas bû. Yanî mero dikeve şaştiya, mero dikeve kêmaniya, mero lêborînê dixwaze. Birêz, birêz Qereîlan. Heq qase, yanî baş e, birêz Ocalan li pêşiya mehkemê dibêje ez lêborîna xwe ji dayikê eskera dixwazim. Çima lêborîna xwe ji dayikê, dayikê şehîdên Kurd û Kurdistanê naxwaze? Yanî qey wê devî wî hişk bibe, wê çi bivijê? Yanî wê çi çi bivijê? Şêkana bigotana lêborîn ji bo dayikê eskera û ji bo dayikê gerîla, dayikê şehîda û şoreşgera û gazî û ez lêborîn ji wan dixwazim. Me nedikarî, me nedizanî. Ana ez ji ser tiştekî bêjim birêz Qereylan. Hizbullah gelek cara êrîşê Îsraîlî kir û û û navê wê çi Libnan wêran bû. Hizbullah, Hizbullah. Hizbekî kevneperest, taifî, pîs, genî, niza tu çi terorîst, tu çi bêje ev hizba hanê li bejna wê tê, li bejna Hizbullah tê. Hizbullah. Lê û yanî nîv lêborîn bi lêborîn bi ji gelê Libnanê xwest. Got eger min zanîba revandina eskerê Îsraîlî wê Libnanê xira bike min wilo nedikir. Win we 20 sala 20 sala we ji keç û xortê Kurdan got Kurdistana serbixwe û azad û nizanim çi û sosyalîzm û filan bi destê we nehat. Ji gel lêborînê bixwazin. Ma hema tê tenê hesab ji me û ji gel bixwaze. Ka te hesab bid gel. Bêjin me nedizanî, me nedikarî, bi me nehat, me xwest, me hewl da ji bo Kurdistana serbixwe û azad biborin, gelê Kurd li me biborin, me nedikarî em vê em niha me berê xwe bidin armancekî din. Birêz Qereyilan, armancê ku niha tu li Bakur dixwazi Komara Demokratîk, nizanim xweseriya demokratîk, nizanim av û nana demokratîk û çeqmaqê demokratîk û çixareya demokratîk û hemû tiştê demokratîk. Wilo wilo ev marka demokratîk hûn pê pelçîm dikin. Ev ev armancên han pêwîstiya wê bi sîlah çi heye? Ev armancên komeleyekî civaka sivîl e. Ev demokratîzekirina civakê û dewletê wa parlamenterê wê we hebûn, 80 parlamenterê we çêbû dewleta Tirkî de. AKP koalîsyon ji we xwest. Koalîsyon ji we xwest. Hûn ê bibûna hikûmet. Hûn ê di nava hikûmetê jî cî bigirtana. Rê li pêşiya siyasetê vebû. Belediye ketin distê we, parleman ketin distê we. Di tarîxa Cumhuriyeta Tirkiyê de çi cara Kurd yanî 80 parlamenter ne ne rê li pêşiya siyasetê vebû. Siyaset xitimî bû salê heştêyî de, salê heftêyî de, salê notî de. Pêwîstî bi çek hebû. Niha çi pêwîstî bi sîlahê we heye? Ka tu vê ji xwe re carekî wilo ji xwe bipirs. Wilo bavê ji aqila hêdî hêdî bi bêhnekî fire bêje ka çi pêwîstî bi vî sîlahê han heye. Sîlahekî ku armancê te ne armancê rêxistinekî çekdar e. Armancê te armancê yanî rêxistinekî ku civaka sivîl e, komeleyekî civaka sivîl e. Xwedê ji te razî. Yanî ne yanî zarokê xelkê ne guneh in yanî xwasa hûn wilo berê wan didin şera. Tu ji min re dibêje ma çi ihtiyacê PKK heye ku şerekî bi Partî Demokrat li çêbike agir li ser serê me û cebhe li ser serê me vekiriye em ihtiyacê me bi cebheyê din tune ye. Yanî ana tu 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 wilo ji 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 hemû aqlê xwe tu wilo dibêje ma ne tarîxa PKK li ber me ye. Birêz Qereîlan tarîxa PKK. A vayê ez ji te re niha Daxuyaniya PKK ez ê ji te re eşkere bikim. Baş, havay. Havay, kerem ke, kerem ke. Ev daxuyaniya Artêşa Rizgariya Gelê Kurdistan di rojnama Serxwebûn de di hejmara 1995 de Êrîşa Brûsk Tugaya Brûsk wextê ku bê sûc û bê sebeb we êrîşî Partî Demokrat kir ji pişt de ma bi exlaqê eşîra yê. Nakokî di navbera wan û Yekîtî de hebû, şer di navbera wan û Yekîtî şerê wan î navxweyî yê hebûn. Ew çi dikin ji hev eger we xêrê xwest saeta we xweş eger we xêrê nexwest yanî başî û çî şêwe ji vê meselanê. Tugaya Brûskê tê ji min re rabe êrîş bike ji paş de Û tu navê êrîşa xwe bike îkîncî onbêş Oxustos. Pazdê tebaxa duwemîn li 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 Kurdistana Iraqê. Baş e ev ev exlaqê eşîra ye, ev exlaqê partiya û şoreşgera ye. Kala kala vê wer ji min vê safî bike. Wê çaxê ku wîn rewşekî teng de bûn, rewşekî dijwar de bûn, we çû şerekî li hemberî Partî Demokrat li dar xist. Û piştre hûn ketin tengavî. Ez vê şahidê vê meselê me yanî Ocalan wê çaxê û pkk li yekî digeriya ku bibe navbeynkar hewcedarî yekî wekî Dawud Baxistanî ku perê we dizîbû. We xwe bi hewceyî Dawud Baxistanî kir ku her têkev navbera we û navbera rojnamevanekî nî siyasetmedarekî têk Mehmûd Osman û êdin têkev navbera we belkî ev şerê ham bisekine. We şer li dar xist û piştrî wê we dixwest kes têkev navbera we û vî şerê ham bisekinîne. Ma wê çaxê çi hewceyî we hebû? Baş e ev ke Mesûd Barzanî lêborîna xwe xwest ji hemû komkujiyên di navbera partî û Yekîtî de, di navbera partî û PKK'ê de. Baş e birêz Ocalan rojkî ji roj re di dîroka PKK'ê de tu rojekî serokê PKK'ê bû. Birêz Qerayîlan ka ji min belge derxîne bêj di vê dîrokê de, di vê qonaxê de PKK lêborîn ji gelê Kurd xwestî. Vê tawana hanê kiriye, vê komkujiya hanê kiriye, vê ya ma tu nas nake yanî cuma. Biryara kuştina birîndara birîndarên pkk birîndarên pkk derxist û wan tasfiye kir û wan kuşt. Pkk ji gelê Kurd lêbirîn xwest. Cim'a ku niha serokê PKK'ê lêbirîn xwest. Tu dizanî kuştina birîndarê dijmin di qanûn û zangorê navneteweyî çi ye? Tewja birîndarê te. Birîndarê te. Yanî tu ji min behsa tu dibêjî ka çi ihtiyacê bi PKK'ê bi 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 cebheyekî nû tu ihtiyacê me tune. Baş e tu tu tirka di 2011 de. Tu tirk dewleta tirk 2011 li Oslo û di nava diyalogê de bûn. Di nava diyalogê çi ihtiyacê te hebû te here li Farqînê heft heşt esker tu bikuji. Eskerê tirka hebe bikuje. Xem nak xeyo wê çaxê birayê hêja wê çaxê Ocalan di zindanê de bû û ne xwedî biryar bû nizan win win ev di bin de sila wextê îqtîdara te bû tu wê çaxê serokê pkk bû ez behsa 2011 dikim wê çaxê tu serokê pkk bû te derxist te lêborîn derxist te got wela ev ne alaqa me jê heye û em şermezar dikin yanî niha tê min bide Tê bi min bide qebûlkirin ku ev çalakiyên întîharî û ev êrîşên li hundirê Tirkiyê çêdibe, bazên azadiya Kurdistanê vana eleqa wan bi PKK'ê tune ye. Yanî tu hatî kî qîna bike ta hatî me yanî qisûrê negire birêz Qereîlan yanî tu hatî kenê xwe kê bike yanî ev nabe yanî ev nabe nabe yanî hûn heya heya qonaxekî we dikarî kenê xwe bi vî miletê han bikin bi min bikin bi gelek kesan bikin bi deh hezaran bi milyonan. Bes niha belge hene, nivîskar hene, lêkolîner hene, medya civakî heye, dinya vekirî û nema dikarin tişta veşêrin. Tê ji mir derkeve di hevpeyvînekî dî tê bêje wela Faîq Sûfî wî kadrê hanê, wî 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 qehremanê hanê, wî camêrê hanê ji Dêrikê, hunermend, we wî di hundirê zindanê de tesfiye kir. Û tê derkeve di hevpeyvînekî de bi Polat Can re tê bêje wela xwe întîhar kir. Xwe întîhar kir. Ma tu ji xwe re nabêjî ew di hundirê zindana we de tişt kir. Ew ê çawa xwe întîhar bike di hundirê zindana we, di hundirê şikeftê we de. Ma tu ji xwe re nabêjî yanî. Bi seda, bi hezara ev kadroyên di nav we de hatin kuştin, hatin tesfiyekirin. Qe rojekî derkevin bêjin wela me em lêborîna xwe dixwazin. Em lêborîna a veger veger. Veger tiştê ku Mihemed Şiner di di kongreyê çara de digot û tiştê ku Ocalan di zindanê digot. Şoreşgerê herî mezin li hemberî Ocalan Mihemed Şiner derdikeve. Li gorî daxwaz, asta daxwaz û û û xwestekê ku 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 Mihemed Şiner di kongreyê hinek reform di hundirê PKK'ê dixwestin û wî kuşt. Aşxwer Biner Ocalan niha PKK'ê serûbin kir û dibêjin serokê gelê Kurd. Bêjin, bêjin, bes hinekî bûyerên wilo tarî, birînên tarî wilo di hundirê dîroka PKK'ê de lêbirûna xwe ji gel bixwazin, bêjin wela yanî em em li em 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 lêbirûna xwe li pêşiya dîrokê, li pêşiya paşeroja vî gelê hanê, em ji gelê Kurd em lêbirûnê dixwazin. Bêjin. Ma qey hûn wek Mesûd Barzanî nayên? Mesûd Barzanî bi nivîskî, bi belge, bi deng ji gelê Kurd re got ez lêbûnîna xwe dixwazim. Ev komkujiyên, ev birakujiyê ku çêbû ez nahêlim. Binerin. Veger dîroka Mesûd Barzanî û Celal Talbanî. Celal Talbanî çendîn car pkk kir rêxistinekî terorîst. Rojkî ji roja ji mir belge bînin bêjin va Mesûd Barzanî jî gotî wela pkk rêxistinekî terorîst e. Tu behsa eşîra dike. Tu behsa nizam çi. A bêje a ka Mesûd Barzanî wilo gotî yan na. Ya ez ez PDK'ê naecibînim. Ez Mesûd Barzanî min gelek caran min rexne kiriye. Wexta ez hevalê we bûm û piştî min dev ji we berda û uja min rexne li we jî kir. Bes yaxî ya yanî zilama bikuş û heqî wî nexwe. Heq ya wijdan xwar rûnê û rast biştexil. Ya birêz Qereîlan, te nan û avê ehlê Kobanê pir xwariye. Yanî heq yanî tu were heqaretê li ehlê Kobanê bike tu bêje ha û bawer nekirin hema bîstin Tirk hat û cilê xwe avêtin kamyonê xwe û reviyan. Ehlê Kobanê yê ku birevin. Yanî ez ne ji Kobanê me. Bes ez qebûl nakim tu wilo li ser ehlê Kobanê biaxivi. Ma ma ev gotinê kesekî eşîr e ku te nan û avê ehlê Kobanê te û Ocalan rêxistina te û partiya te hemû wan we xwarî te rabû wilo van gotina ser ehlê Kobanê. Ehlê Kobanê qebûl jî bikin ez qebûl nakim. Şahîn Çêlo qebûl jî bike ez qebûl Polat Can û û nizanim kî û ev kesê ku di nava PKK'ê de heta niha hene ji Kobanê. Ez qebûl nakim tu vê heqaretê, tu vê îhana hanê bigînî gelê Kobanê û bajarê Kobanê. Çê nabû lo? Ma ev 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 gotinê seroka yê, ma ev gotinê. Ye birêz Qeleylan bêna xwe ez nas dikim niha tu li min guhdar dike û wilo tu dikele û tu hê hêrs hatî te bêna xwe biçekî fireh bike. Biçekî carekî wilo li xwe veger, li dîroka xwe veger, te emrekî baş qedandiye. Ez ez yanî di di rêya Kurd û Kurdistanê de û mafê Kurda de keda te ya ku te te xerc kirî ez rê jê rêz ji vê keda hanêr digirim. Tiştek min û PKK'ê tune tu dijmin. Bes ya ji bo Xwedê yanî piçekî bela xwe li ser vî gelê hanê kêm bikin. Yanî tu ji min dibêje serweriya ez rêj ji serweriya Kurdistanê digirim. Rêza çi halê tu ma te rêj hiştiye tê here bi heşta şebî re têkeve nava têkiliya tê here bi bi rejîma Seddam Husên re têkeve nava tê. Ez vê rastî ji te dibêjim bi gotina Ocalan bi daxuyaniyê Ocalan di sala 1900 meha yekê sala 1970 88 li Şamê. Ocalan eşkere ji rojnameya Al Hayat re dibêje têkiliyê me û peywendiyê me bi rejîma Sedam Husên re heye. Em hewl didin, em da hinek têkiliyê me hene. Baş wê çaxê pêwistiyê te tu di himbêza 17 sed de bû. Pêwistiyê te bi têkiliyê Sedam Husên re çi heye? Ma ka de ka wer bersiva Ocalan bi. Birêz Qereîlan yanî. Yanî ez nizanim yanî ez li rewşa we dinerim ez bi rastî wilo heyrî dimînim ya ev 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 çi mentiq e ev çi mejî ye ev tu behsa wijdan dike ka belayî ev wijdan e. Yanî hûn sibê nîro êvarê heta roja îro hûn behsa 1700 dikin û qenciyê bi 1700 li ser we. Qe rojekî qenciyê behsa qenciyê Mesûd Berzanî nekin nekin. Bes yanî wilo wî reşî nekin. Ma tu qeyd li çapemeniya xwe nanere. Ev çar pênc sal e tu ji min re dibê ez rêzgirtinê dikim û nizam. Qey tu çapemeniya PKK'ê naşopîne. Medya wê, televizyonê wê ku niha di nava gel de Mesûd Barzanî û PDK yanî bûne wekî şeytana, bûne wekî cenawira. Kî sûc kî ye, sebeb kî ye? Rêxistina te ye. Ev şerê siyasî, ev şerê, ev ne şerê siyasî jî, ev ne şerê îdeolojîk e. Tu xelkê bike xayin, bêje rêveberiya PDK'ê ne rast e, ne baş e, nizanim çi filan. Rexneyên îdarî, siyasî bike. Ne tu wan bike xayin. Hûn Tirk li me dixin, hûn jî tên bêlin em li Tirka bixin, bêlin em şerê Tirk. Birêz Qereylan, awa Kurdistana serbixwe û Kurdistana Bakur li benda wê ye. Heqwasa hezar kîlometre, çiyayê wê ji çiyayê firehtir eger eger li Kurdistana Iraqê 100,000 milyonek Kurd dostê te, hevalê te, piştgirê te. Li Kurdistana Bakur 6-7 milyon Kurd hene. Dostê te tu dikare xwe nav wan veşêrê, tu dikare dinya xerab bike wê derê. Kerem biker wê derê. Tu dibêjin walla me we ji me xwestiye em werin vê derê. Êrê Mesûd Barzanî ji te xwest di 2013 tu wer wê derê. Ne wer tu wer Şengalê tu ji xwe re bike xweseriya demokratîk. Ne wer te Silêmaniyê têxi bi bandora xwe bin kontrola xwe. Ne wer tu tu êrîş û tu kuştinê bike li pêş me. Ma qey ev cara ewil hûn pêşmerga dikujin. Xwedê ji te razî. Ma ev cara ewil e. Ma nem hevdû nas dikin. Tu dibê wela we ji me xwestiye erê wan kufirîn qey. Xwestin hewldanê bikin pirsgirêka we û û a Tirka çareser bikin cih tune. Hûn herênê kerem kin qewetê xwe bînin başûr. Qewetê xwe bînin başûr di hedê xwe bide. Di hedê xwe de bin. Di cihê xwe de bin. Neçin ji min re îkincî Oxustos, durdûncî, bêşincî, onbêş Oxustos li li Kurdistana Iraqê çê bikin. Û îqtîdar kanî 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 deqakê ez kanî havay havay birêz qelayînan em dû bineçin havay ev di hezar û ev 1997 1997 ji xwe li manşetê binerin ji xwe behsa çi dike Güneyde devrimci İktidar süreci Havay bineri di başûrê Kurdistanê de sureca îktîdarê ev kengî ye ev de ev not û heft e. Ev not û heft ku tu ji min dibêje em rêzgirtinê de te ne di not û dudwa de ne di not û yekê de rêzê girtiye te ne di not û pênca de rêzê girtiye te ne di not û hefta de rêzê girtiye ne di salê de hezarî de û ne di 2021 jî te rêzê girtiye. Ev Metîna yev ê gerîla yev 30 sal gerîla tê de ye. Gerîla di herêma Qendîlê û Lolanê de bû. Yanî ja piştî salê not û pênc û şeş û heft û ja ev êrîşên li ser kede. PDK'ê û herêm xistin bin destê xwe û xistin bin kontrola xwe û man. Wilo nabe. Yanî ma hena tu karibi birêz Qereyîlan belkî tu karibi çend heb çend heb evê alîgirê PKK'ê bixapîne. Yan jî ev kesên wilo ku bixwazin xwîna xwe PKK'ê şêrîn bikin ya îstîfade ji îqtîdara PKK'ê bikin tu kar wan bixapîne. Bes tu nikare me me bixapîne va belge hene. Yanî bi mantiq û bi mejî û bi bi çi usûlê dinyayê hebe win li hemberî PDK'ê neheq in. Win li Kurdistana Iraqê neheq in. Ez hêvîdar im yanî win ez hêvî dikim win êdî yanî ji van kiryarê xwe vekişên. Ji vê ku win gel wilo bi slogana û bi nizanim çi gel dixapînin tevşê berdin. Ne berjewendiyê we tê de heye, ne berjewendiyê gelê Kurd tê de heye, ne berjewendiyê rêxistina we û ti yanî heya qederekî birêz Qereîlan yanî heya qederekî ti karibi yanî tevlî vê lîska Cemîl Bayik ez nabêjim di nava PKK'ê de ji tu tu serbest yanî tu tu hur yanî tu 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 ji PKK'ê qut dibi tu qut nabi tu bi kêfa xwe yî bes Ev planê Cemîl Bayik û Ebas û Duran Kalkan yanî dûrî wê bikeve. Niha Ocalan di daxuyaniya xwe de di 23 Temûzê 2008 behsa Ergenekona di nirê PKK'ê de dike. Behsa 15,000 kes di nava PKK'ê de hatine kuştin dike. Ocalan ji vê jî lêbirîn nexwest. Min di gelek vîdeoa de û gelek nivîsa de behsa van meseleyan kiriye. Baş e ez vê pirsê ji te dikim. Garantî li cem te heye serê 100% ku têkiliyê cima bi Ergenekonê rû bi dewleta kûr a Tirkiyê re tune. Garantî li cem te heye? Garantî li cem te heye tu behsa tu di ber Ebas di sond bixwe tu bêj wela Ebas tu elaqeyê wî bi dewleta kûr a dewleta yanî yan jî Ergenekon yan jî cî tem tune. Tu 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 dikarir ber wan di son bixwe tu bêje erê wela ev tişt ne. Ma Ocalan behsa Ergenekon 2008 dike. Niha birêz Qeleyîlan tu behsa du tiştên girîng di axaftina wî di bala min kişand. Yek jê behsa heyeta MİTê dike ku ji PKK'ê xwestiye li Tirkiyê şer nekin lê li deverê din win çi bikin bera bikin. Yani eger eger ev wilo tu yani tu camêrtiya xwe bi PDK'ê re tu di diyar kirin ku me qebûl nekiriye baş e heyeta MİTê tê cem te çi? û heyeta MİTê gihaştî wê qonaxa hanê giş te dixwaze dibêje li Tirkiye tiştekî nekin û li wer û li deverê din hûn çi çê bikin îşê me ne jê ye. Hûn ku şerê kê dikin îşê me ne jê ye. Tu çawa qebûl dikî ji MİTê re eslen vê tiştê hanê ji te dibêjin. Eger MİT di xwe de bibîne van tiştinê hanê bigihîne ji te û ji van tişta ji te bixwaze ji PKK'ê bixwaze demekî gelek tiştê din jî ji te xwestiye. Edibê hûn vê mesela hanê ji raya giştî re zelal bikin. Hûn hemû kesî dikin MİT, hemû kes dikin xayin, Erdogan çî û ava MİT tê cem te û ji te re dibê û tişta ji te dixwaze, hêviya ji te dike. Yani ka ka zimanê te şemitî te vê mesela hanê got ev tiştekî pir xeter e. Ev tiştekî pir tehlikeyî. Rastî tiştekî yanî pir xeter e. Eger MİT wilo di xwe de bibîne were tişta ji PKK'ê bixwaze xem nake hûn çi dikin hûn xweseriya demokratîk li Şingalê çê dikin hûn li Hewlêrê çê dikin Silêmaniyê çê dikin hûn çi dikin hûn bi kî re pev diçin desthilatdariya we li kî derê li di perçeyê Kurdistanê çi be îşê me ji we tune ez îşê xwe ji me neynin. Eger ku MİT van tişta were ji PKK'ê bixwaze demekî demekî PKK gelek tiştê din ji MİT'ê jî kiriye. Ev ev ne mesela kî ji rêzê ye. MİT were tişta ji PKK'ê bixwaze, hêviya ji PKK'ê yan daxwaza bike. Xem nakin di Tirkiyeyê de tiştek nekin lê li derva hûn serbest in. Demek gelek meselê din hene. Ev daxuyanî gelek deriyê gumana şek û şubhetê li ser PKK'ê vedikin. Ev ne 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 tiştekî wilo hêsan e û dibê raya giştî ya Kurd û a nêzîkî PKK û KNK û ev ev tiştên hanê hemû tevayî yanî vê mesela hanê bi hesasiyet, bi hûrbînî û bi zelalî li hemberî wê raweste û pirs bike. Û bersiva PKK dibê bersivên mentiq û zelal û eşkere bin. Ema wilo derbas nebe yanî ev ev çîroka. Daxwazên MÎTê, kî bîra xwe MÎT were cem pkk, qaşo pkk û MÎT pev diçin yanî. Me fêm kir bere werin MÎT were meseleyê çareseriya pirsa Kurd munaqeşa te bike, xem nake. Bes were ji te re bêje di perçeyê din de hûn çi dikin bere hûn bikin. Erê birêz Qereyîlan belkî tu bêje wela me qebûl nekiriye. Em da qebûl nakin tiştê wilo. Baş ê qebûl kiriye vê carê mît were cem wî. Ma niha hatina mîtê wilo neşine ji te telefon dike qivamê bên. Tensîq heye, amadekirin jê heye. Tê tê tu nas dike ka mît wê were çi ji te bixwaze. Ma mît wilo nayê ji te ji nişkav nabêje ez vê Dîmekî berî mît were cem te. Te dizanî mît çi di nav destê wê de yî, çi dosya were wê bi te re munaqeşe bike. Berî were cem te. Givê hayê te ji vê mesela hanê ve tu bê qisûrê negirî neyê min, neyê. Ez qebûl nakim. Ez qebûl nakim tu tu van tiştê hanê bi min munaqeşe bikî. Çi îşê te ji min e? Ez û Kurdê Iraqê em bi hev bikevin, em bi hev nekevin. Kurdê Îranê, Kurdê Sûriyê em Kurd in em ê hev in. Neyê van mesela bi min munaqeşe neke. Gerek te di cî de te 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 aslen hev hev hevdîtina bi mîtê re qebûl nekirana eger yek ji xalên vê hevdîtinê ev çîroka hanê ku te eşkere dikir. Baş e te vê eşkere kir. Wekî din birêz Qireylan mît çi ji te xwest? Wekî din mîst çi di navbera te û mîtê de çêbû? Tê mijara mîtê eşkere bike ji raya giştî re tu tu wekî din eşkere nake. Lê di xisûsiyet tiştê girêdayî PDK û şerê Başûrê Kurdistanê û xirecir û aloziya Başûrê Kurdistanê divê beşê biçûçik ji gelê Kurd re eşkere dike. Wela mît ji me hatî xwestiye hûn çi bikin bela bikin lê di Bakur de tiştek nekin. Baş wekî din ka çi hebû? We li ser çi li hev kir? We di vê xalê de we li hev nekir. Bes ka wekî din we li ser çi li hev kir? Divê hûn van pirsê hanê birêz Qereîlan. Ez bi hêvî me tu derkeve di vîdeokî din de piçek muzîk li paş wê û yanî wilo rojnamevanekî ne ji rêxistinê bi ku nizanin rojnamegerî û rojnamevanî çi ye tenê hema pirsa bêje. Were wilo rojnamevanekî Bi çekî ber bi çav û bi nav û naskirî were hevpeyvînekî pir çêbike û van pirseyan hemû tu bersiva van pirseyan bide. Ez vê hêviyê ji te dikim, mît hêviya ji te dike tu şerê xelkê bike, tu şerê kurda bike. Êm ez ne mît im, ez hêvî ji te dikim tu derkeve tu van pirseyan ê Hoşeng Osê ji te kirî tu bersiva wan bide. Bersiva van pirsa di vîdeokî de wilo dîsa nerm, xweş, rehet, ne tu tiliya tê dibehejîn û tehdîd mehdîda bikî yanî yanî û ez bi hêvî min vî mentiqê hanê tu biçekî dûr bikev birêz Qereîlan tu xwe dêşîne. Yanî gelek cara te tehdîdê tirka jî kir, te bang Kurd no rabin li hemberî dewleta Tirk kesek bersiva te neda. Te tehdîdê Tirka kir û nizamê Tirkiye xera bikin û wê Enqere nizam çawa bikin û vala derket. Bes tehdîda bidî Tirka. Yanî mît vatê cem te, te tehdîda didi mîtê, tu tehdîda didi Tirka. Ya Xwedê ji te razî. Wilo vîdeokî dîsa wilo muzîk bere hêdî muzîkekî de wilo hêdî nerm li di paş backgroundê wilo paş vîdeoyê de dide hebe û bersiva van pirsiyan be. Xala didwa. Birêz Qereylan dibêje di nava Xulusî Akar tişt ji PDK'ê xwestiye ku tevlî vî şerê han bibin. Û ev xwestek di nava rêveberiya PDK'ê a bilind hatiye munaqeşekirin. Û biryar çi girtine çi negirtine ji raya giştî ez nabêjim û ez zanim û hewcet nake ez bêjim her tişt min ji têwlê wan behs kiriye. Baş e. Qereylan demekî tu gihaştî wê qonaxa hanê ku tu di cindirê civîna wan de hazir be. Ev agahî çawa gihaşte te? Ji min re bêje îstixbarat? Çi îstixbarat? Ta kamîra û deng û mîkrofon di hundirê civîna wan de çandiye? Çi? Kes in. Di hundirê vê civînê de wan agahiyê hanê digihînin te. Dêmek di vîdeoyê berê wê jî de me behs kirî ku pkk îdî derbasî hundirê PDK'ê jî bûye. Ev tişt heye. Hava birêz Qereîlan wê wan tiştên tehlîlê ku min gotî, analîzê ku min gotî va bi enformasyon eşkere dike. Dêmek Lahor Şêx Cengî di nava PDK'ê de heye. Birêz Mesûd Barzanî, birêz nizanim Mesrûr Barzanî, birêz Nêçîrvan Barzanî herin di nava PDK'ê de li Lahûr Şêx Cengiyê xwe bigerin û wî yanî bêjin tu bi çi heqî agahî û înformasyonê civînên me tu digihînî PKK'ê. Pkk ne dijmin e, bes çênabe tu tiştê hundirîn ê rêxistinê tu rabe tu eşkere tu bigihînî vê rêxistina hanê. Nemaze ku bi taybet Xulûsî Akar tiştek ji me xwestiye em jî qebûl nakin. Xuya ye yanî yanî mît diçi cem pkk tişta dixwaze û Xulûsî Akar tê cem PDK tişta dixwaze. Xulûsî Akar dibêje ji PDK re tevlî şer bibin li hemberî pkk û mît tê ji pkk re dibêje walla hûn çi dikin li li başûrê Kurdistanê xem nake çi bikin bikin bes li bakur tiştekî nekin. Ev çi ye? Ev çi rewş e? Yanî rewşa Kurda wilo wilo tevlîhev, mît diçi cem yekê yanî diçi cem pkk û Xulûsî Akar jî diçi artêşa Tirk diçi cem PDK. Ev çi ye? Yanî divê divê raya giştî jî her du partî eşkere bikin. Tiştekî wilo hebe divê PDK eşkere bike, divê bersiva vê meselê bide. Xulûsî Akar tiştekî wilo ji wan xwestî yan na? Yanî Bi hêvî me Birêz Qereîlan ti wilo bi singekî fire û mejîkî fire van nerîn û rexne û pirs yanî li wan guhdar bike û eger te karîbû eger cim'a hişt tu wilo bi objektîf û tewazun tu bersiva van pirsê han bigû ji xwe gelek spas û eger nehişt jî yanî em kam çawa bikin yanî PKK jî wek ji gelê Kurd û bî wek qeda û qeder yanî em em çi bikin yanî lê baş e gelek spas ji bo we hevalên hêja dostên hêja heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.